Belê hevalno roj baş ji we re hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Ez ê zelata patata û hêka îro çêkim bi usûla dayika xwe ez ê çêkim hevalno. Ka em bi hevdû re bê çawa çêdibe. Di patatin. Wisa kirine qet û min kelandin. Û pênc hêk in. Ez bêjim xuya dikim. Pênc hêk in. Pîvazê şîn in. Nîv ava lîmonê min guvaştiye. Hinek zeyta zeytûna ye, xwe ye, piçek pûl bîber e ez ê lê kim hevalno. Wekî dayika xwe hevalno çêkim. Ne gelekî mezin, ne gelekî biçûçik. Xime tepiska xwe de. Yeka jî eynî bi vî rengî. Belê hevalno min bû rengî çêkirin me hûr kirin. Pîvaz jî em gelkî zêde hûr nakin gelkî mezin. Yanî gelkî biçûçik em hûr nakin. Ne gelkî mezin ne gelekî biçûçik eynî vî rengî. Ev ji vî rengî hevalno. Bi pîvaza xweş e. Gelkî hijwanekê jî li gorî xwe wê lêke. Ev bes in. Ez ê li her lîmona xwe lêkim. Lîmon jî qetek e. Ez ê hinek zeyta zeytûna. Yek, didu, sê. Sê kevçî. Sê kevçî zeyta zeytûna jî lêkim. Ez ê bi hevdu re berdime ser. Ev wek gelkî zêde nikare bila bitênê. Ji bo ku hêk û ew nefelişin ew patat. Çû hevalê. Ez ê xweya xwe lêkim. Dermanê Dermanê gelkî hûr e jî ema dîsa gelkî zêde hindik tê. Dermanê sor, bîbera sor yanî. Hindikî heval. Ev zelata hêga ye em dibêjinê. Hevalno ema temayê gelkî xweş çêdibe. Rojekî me wekî usûla niha min çêkir me tiştê dî gelek xistinê de me Marol xistiyê, dembacanê sor xistinê, xeyar û tiştê wilo. Zarokê min nexwarin, qebûl nekirin. Got dayê ez dixwazim tim tu bi usûla dayika xwe çêkî. Ez tim bi vî rengî çêdikim. Em xeyrî vê pê ve em jî hez nakin. Efiyet be ji me re jî û ji we re jî bimêne di xweşiyê de hevalno. Roj baş.